Ji têkildarî mijara konferansa komînan mêvana me endama Meclisa Giştî ya Taxê Şêmexsûd û Eşrefiyê Suad Hesen bi min re ye. Birêz Suad dema te xweş be. Ji xwe me me pirs me anî ser ekranê xwe ku konferans cara yekemîn a komîna li taxên Şêmexsûd û Eşrefiyê tê lidarxistin. Di wextekî ku derdora taxên Eşrefiyê û Şemexsûdê girtiye û dorpêç heye, ev konferans çiqas girîngiya wê heye? Em jî silav û rêza xwe ji taxa Şêxmeqsûd, taxa Berxwedanê û Eşrefiyê û Benîzê di ji we hemiyan re dişînin. Îro jî rast e wek we gotî na îro cara yekem e ev konferansa tê li dar xistin di hundir Helebê de. Lê em dibên cara ne cara yekem e ku tê de komîn tê de hatine damezrandin. 2014 de taxa di taxa Şêx Mexsûd de cara yekem komîna jin tê avakirin bi navê Şehîd Ozgir. Ew jî piştî şehadeta xwe li Kobanê keça hundir taxê de ye, malbata xwe jî taxê de bî. Piştê wê jî me komînên yê Şehîd Celal ew jî malbatê xwe di taxê de bî, me yê wan jî ava kirin. Îro jî em dibînin dibe bi vê rihê îro em di hundir taxa Şêx Mexsûd taxa Berxwedêr de bi rihê em dibên komînel em ê civaka aştî û demokratî komînelî ava bikin. Îro ew ji bona me pir girîng e esas e di hundir taxa Helebê de. Berge em jî wek taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û Benî Zêd taxekî ji taxê Helebê ne em ê bi hêvî ne jî em kanibin vê konferansê diyarê hemî gelê Helebê bikin, Heleb jî kanibe komînê xwe tê de ava bike. Em vê çanda xwe dil hemî ciya bela bikin, bi taybet di hundir Helebê de. Îro piştî em dibên hêza ya HTŞ'ê hatî ser hikûmê hikûmetê, em ser dikin taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û Benî Zêd dûr pêçikî pir giran daye. Hemî pêdivî wî jiyanê tê de tune ne nîne. Em ji bîtir em bibên di milê mazotê de, di milê şîrê zaroka de, dermanê yê di hundir taxê de derbas bibe. Ev hemî cihê êşê ne. Lê wek gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî îro ne tenê bes em bibên yanê miletê Kurd tê de jiyan dike. Kurd, Ereb, Suryan her kes tê de jiyan dike. Lê li ser vê esasê jî em bi hêvî ne ev konferansa bibe konferansekî aştiyê wek koprîkê di nav berê me û hikûmeta Şamê de be ku em kanibin îro hemî hemî demokrasiyê bînin Sûriyê ne tenê nav berê taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û Benî Zêd û Helebê de li her li hemî ciyan bi vê rihî em ê kanibin vê dûrpêçê jî li ser xwe bişkînin. Çawa di hemî ciyada me li ser xwe şikand em ê niha jî bişkînin. Hûn hemî temaşe dikin coşa gel, coşa beşdarin vê konferansê bi rihê em bibin ya civaka aştî û demokratî ya Rêber Apo ji me re nîşan dayî. Tevî Rêber Ayûbî jî ev konferans konferansa aştiyê jî li Bakurê li Bakurê Kurdistanê jî dest pê kirî li Tirkiyê. Em wê jî pêrûz dikin Rêber Apo. Bi ev taxa taxa Rêbertî tê naskirin, taxa Rêber Apo. Ser vê esasê em ê ber xwe bidin heta dawiyê çi dûrpêç dibe. Bi rihê komînel em ê vê dûrpêçê bişkînin û hemî taxin Helebê bikin komînel. Endama Meclisa Giştî ya Taxên Şêmexsûd û Eşrefiyê Suad Hesen spasiya te dikin ser vê beşdariyê. Em jî we spas dikin û em serkeftinê ji bo hemiya dixwazin.